Bajarên bêbawerî Metta 11 Wê gavê Îsa dest pê kir bi bajarên gelek karên xwe yî xurt di wan de çêkiribû. Rê xeyîdî ji ber ku wan tobe nekiribû. Wey li te ya Xorazin, wey li te ya Beytseyda, ji ber ku ger ew kerametên ku li nav we çêbûn di Sûr û Seydayê de çêbibûne, wanê ji zû ve cilikan li xwe kiribane û di nava xweliyê de tobe bikirane. Lê belê ez ji we re dibêjim, dê di roja deraziyê de ji we re zêdetir ji Sûr û Seydayê re hesanî bibe û tu yê Kefernehûm ma tu yê hetanî ezmanan bête bilindkirin? Na, tu yê hetanî dojehê biçî xwarê. Ji ber ger ew kerametên ku di nav te de çêbûn di Sodomê de çêbibûne, ew ê heta roja îroj bimaye. Lê belê ez ji we re dibêjim, dê di roja derazayiyê de ji te zêdetir ji werê Sodomê re hesanî bibe. Şûbrayên hêja pirtûka pîroz İncîl Metta 11 Bajarê bêbawerî